Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala seyyidina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Bîner û bawermendin hêja û delal ev dem û hemû demê we bi xêr û xweşî bin, silavên Xweda li ser we bin. Bi navê Xwedayê Dilovanê Dilovîn em dest bi xelekeke nû ji bernama Heyva Pîroz dikin. Belê beşdar nêja û delal temaşevanê Rojava TV. Pêxember dibêje aleyhî selatu weselam, Yeqûlu Seyyidî Resûlallah sallallahu aleyhî weselem, Men neffese an mu'minin kurbetun min kurabid dunya, neffesallahu anhu kurbetun min kurabi yewmil qiyame, we men yessere ala mu'sirin yesserallahu aleyhi fid dunya wel axire, we men setere muslimen seterallahu seterahullahu fid dunya wel axire, wallahu fî awnil ebd ma kanel ebdu fî awnî exîh. Hege mirov dên û bala xwe bidê vê quwêtiya pîroz ya ji devê Pêxember aleyhî selatu weselam qurbana Resûlê Xuda bim. Tê nas bikê ku ola Îslamê li qinciyê xwedî derdikeve û quwêtiya qinciyê li me dike, ji alîkariyê hez dike û quwêtiya alîkariyê li me dike ku em bi birayê xwe yê însan re alîkar bin. Û her yekê ji dama xwe de û li gor quweta xwe. Je pêxember dibêje aleyhî selatu weselam di vê hedîsa ku ana me anî ziman. Dibêje ew kesê ku birayê xwe ji astengayîkê derxe. Xwedê Teala wî ji astengayê roja qiyametê derdixe. Wellahî birayê me xweha me ne zehmet e dema ku mirov mirovekî Xuda xêr be. Bi civaka xwe re alîkar be. Min erê hege birayê wî yek ji civaka wî di astengayiyê de ye pêr alîkar bibe li gor qeweta xwe û ji wê astengayiyê derxe. Mîzgîniya wê got Xwedê Teala wê te ji astengayî ji wan astengayiyê roja qiyametê xelas bike. Ya dîtirê Pêxember dibêje aleyhî selatu weselam Men yessere ala mu'sirê Yesserallahu aleyhi fid dunya wel axire. Yanî hege em li civaka xwe temaşe bikin birayê min xweha min. Em ê minerin mirovê feqîr di civaka me de peyde dibin. Bera em fena li xwe nekin. Her civakek ji wan civakê me illa yekî feqîr bêmical di civakê de heye. Dema ku tu pê re arîkar bibe. Yanî hege te sedeqak dayî yan te hinin pere danî tu pêr alîkar bû yan jî hege ev mirovekî deyndar e di bin deyna de maye tu pêr alîkar bû te wî ji bin deyna derxist û li gor qeweta xwe yan te hinin deyn ji dêla wî ve ûfa kirin. Ya pêxember dibêje mizgîniya wê Yesserallahu aleyhi fid dunya wel axire. Li dinyayê jî ev însanaya wê şuxlê wî hesan be. Umûrê wî wê ji xwe re birêve biçin. Û li axiretê jî wê umûrê wî serrast bên, hesan bên, xweş bin. Men yesera ala mu'sirin yesera Allahu aleyhi fid dunya vel axire. Ve men setera muslimen setera Allahu Seterehu Allahu fi dunya vel axire. Heke me nerî kêmasîk di birayê me de peyde bû. Em çavê xwe û guhê xwe lê bigirin. Heke gihaşt me em bêjin ku ji cem me belav nebe. Û em hewl bidin ku kes wê kêmasiya birayê me dernexe. Îce wextê ku tu birayê xwe li dinyayê sitirîne Xwedê Teala Li dinyayê te sitirîne û li axretê jî te sitirîne. Û Wallahu fî ewnil ebd ma kanel ebdu fî ewnî exîh. Xwedê Teala wê bi te re arîkar be ya însan dema ku tu bi birayê xwe yê însan re arîkar be. Wallahu fî ewnil ebd ma kanel ebdu fî ewnî exîh. Pêxember aleyhî selatu weselam di vî awayî de li ser zimanê Rebbê Îzzetê dibêje di hedîseke qudsî de. يقول سيدي رسول الله صلى الله عليه وسلم فيما يرويه عن ربه تعالى. Ebdê min ez berçî bûm û te ev nan nekirim. Te ez bi xwarin nekirim. Dibêje ya Rabbî ma çilo tê berçî bibe û tu xudanê Rabbê Izzetê. Dibê ma te nebîst an te nedît cîranê te filan kes nan di mala wî de tune bû. Hege tu pêr alîkar bûba te nanek dabayê de an te xwarinek dabayê de te dida me. Dibê ebdê me ez tî bûm û te av neda me. Dibê ya Rabbî tu xudanê gerdûn temamî ye. Ma çawa tê tî bibe? Dibê ma te nebîst cîranê te tî bû. Hega te av dabayê de te av dida me. Ebdê me ez nexweş ketim û te serek neda me. Dibê ya Rabbî tu xudanê izzetê ye. Ma çilo tê nexweş bikeve? Dibê ma te nebihîst. Cîranê te filan kes nexweş ket dema te serek dabayê tenê elba serê wî dîtime me yan te serek dida me. Dibê ebdê me me alîkarî kişte xwast û te neda me. Dibê ya Rabbî tu xudanê gerdûn temamî ye ente xeniyun anil alemîn tê çilo bi hacetê alîkariyê bibe. Dibê ma Cîranê te filan kes li deriyê te da û doza alîkarîkê bi terk kir û tu lê xwedî derneket tu pêr alîkar nebû. Yan jî te bihîst ku cîranê te bi hewcetê alîkarîkê yan birankî te bi hewcetê alîkarîkê yan feqîrek di civaka te de heye bi hacetê alîkariyê û tu pêr alîkar nebû. Heke tu pêr alîkar bûba tu bi mir alîkar dibû. Îca birê me xweha me ev heyva pîroz Heyva ku mirov zendikê xwe biçikîne. Bi taybet di milê sedeqa de. Mirov li civaka xwe temaşe bike. Bêgoman wê feqîr civaka me de peyde bibin. Em bi wan re alîkar bibin. Bêgoman sêwî di civaka me de peyde dibin. Em bi wan re alîkar bibin. Bêgoman nexweş di civaka me de hene. Em bi wan re alîkar bibin. Em bi wan bi textor û derman bikin. Bêgoman deyndar jî di civaka me de hene. Em bi wan re alîkar bibin, em hinekî ji barê wan bavên ser milê xwe. Bi vî awayî birayê min xwe min te alîkarî bi kêr kir. Te bi Xwedanê Izzetê re kir. Ez dixwazim di dawiya xeleka xwe de vê kurte çîrok ji wer bêjim. Dibê qenckî Xweda hebû wek gotî bêhal bû, nexweş bû. Carna jê ji hişê xwe vediçû. Ban dikir, digot xweziya min siêba. Qederekî dima, digot xweziya min nû ba. Qederekî dima, digot xweziya min dûr ba. Ban dikir, digot ela leytehu kane kamîla. Qederekî dima, digot ela leytehu kane cedîda. Qederekî dima digot ela leytehu kane beîda. Bi hişê xwe ve hat ê derdorê wî hega zarokê wî bûn hega birayê wî bûn lê pirsîn kirin. Got wela te halo digot me ji te fêm nedikir. Got ma we hisa min dikir. Got rast e me hisa te dikir. Got wextê min digot ela leytehu kane kamilen xweziya min siêba. Got carekê ez di rê de bûm feqîrekî Got ez berçî me. Nanek di destê min de bû. Me ew nanaya nêvî xwe û wî kir. Lê di wê dema got we hisa min dikir Xwedê Teala xêra wî qetê nan darî min dida. Min digot evaya çi xêr e? Digot ev xêra wî qetê nan e. Got min got evaya xêra qetekî ye. Îca got nanek seêba wê çilo ba xêra wî wê çi awayî mezin ba. Xweziya min seêba. Goya dîtirê wextê min digot ela leytehu kane cedîde yanî xweziya min nû ba. Feqîrekî li deriyê min da doza kirasekî li min kir. Got meydan di kirasê min hene yek nû ye yek kevn e. Got destê min ji ê nû nebû min ê kevn dayê. Got îca Xwedê Teala xêra wî kirasê kevn naşî min dangî xêra wî mezin bû. Got min got ev ev xêra mezin ya çi ye? Got ya wî kirasê got te da wî feqîrî. Got min got ev xêra wî kirasê kevn e. Xweziya min ê nû ba. Got ê nû ba wê xêra wî çi qasî mezin ba. Bêguman nayê hedê wesfetê. Got a got min got xweziya min dûr ba. Got carekê berê min li mizgeftê bû. Mirovekî xitiyar nikarîbû bimeşê. Ez hinekî kidim bin çengê wî de heta min wî gihand mizgeftê. Şoxlê 20 gavekî bû hege 10 gavekî bû. Got ez pê re alîkar bûm heta min wî gihand mizgeftê. Got xêra wa çend gavan naşî min dan. Got min got evaya ew çend gav bûn û wilo nêzîk bû. Ev xêra wê wilo mezin e. Got dûr ba wê xêra wê çilo ba. Xweziya min dûr ba. Birê me, xweha me, em ê temam biçin dilovaniya Xwedê. Lê ew tiştê ku me li dinyayê bi kar anî temam hate nivîsandin, qencî be xerabî be. Bera em zindikê xwe biçikînin û derfeteke rengîne zêrîne di vê heyva pîroz de ku em li qenciyê Xwedê derkevin em mirovne qenc bin. Û derfete heya îsal bi dest te bikeve Salekî din bi dest mirov nekeve. Mirov ketibê jimara wan gezê go çûbê dilovaniya Xwedê. Belê beşdar nêja û delal temaşevanê Rojava TV. Hetanî bi xelekeke din, hetanî bi mijareke din. Hûn di xêr û xweşiyê de bin û Esselamu aleykum we rahmetullahi teala we berekatuhu.